Her li konferansê Munixê rêberên cîhanê daxwaz jî Çînê kirin alîkariya çek nedin Rûsya di şerê wê de li dijî Ukrayna. Hevdem Serokê Ukrayna daxwaz ji welatên Rojava kir lezê li alîkariyên leşkerî ji welatê wî re bikin. Gelo piştevaniya ku rêberên cîhanê soz dane bidin Ukrayna wê bibe sedemê ku Rûsya Pêtir şer germ bike ya ne? Doktor Kemal Sîdo, Birêveberê Ofîsa Rojhilata Navîn li Rêxistiya Gelên Jêrgefan li Berlînê rastebixwe bi me re ye. Spas Doktor Mosko çawa vî vê piştgiriya cîhanê ji kêv re şirove dike? Roj baş keke Dexîl, berî ku ez behsa vê Bersiva vê pirsê bikim, dixwazim hema çend gotina li ser konferansa Münchenê bêjim ji bo ku guhdarên we zanibin ev çi konferans e. Konferansa Asayîşa Münchenê ji sala 1963 de dest pê kiriye yanê ev cara 58 ye ku li Münchenê konferanseke wisa salane çêdibe. Serokê konferansê balyozê berê yê Almanya Christoph Heusgen e û Hikûmeta Federal a Almanî her wiha Hikûmeta Eyaleta Bavarya fînanseya vê konferansê dikin. Slogana konferansê eger mirov bi almanî bêje Frieden durch Dialog yanê aştî di riya diyalogê re ev slogana Konferansê ye. Helbet Rûsya bi çavekî nebaş li konferansê temaşe dike ji ber ku Rûsya nehatiye dawetkirin. Di salên pêşî de belkî ji destpêka hebûna vê konferansê de Rûsya beşdar bû. Wexta ku Rûsya beşdar be dikare raya xwe bêje li ser tiştên ku rû didin. Nemana yan jî Nehazirbûna Rûsya ji bo Rûsya ne baş e, lê ka mirov bêje eceb ji bo slogana konferansê rast e ku Rûsya dûr keve ya na. Em dizanin Rûsya şerekî nemafdar li dijî yasayên navdewletî li dijî Ukrayna dest pê kirî ji bo ku berjewendiyên împeryalîstên Rûsya bi cî werin, lê mirov dikare li ser wê yekê behs bike aya nebûna Rûsya di vir de rast e ya ne rast ew tiştekî din e. Baş e, rast e ya ne rast e? Li gor dîtina min wexta mirov temaşeyî slogana konferansê bike, yanê aştî di riya diyalogê re, gerek hemû alî hazir bin. Yanê mirov dikare dawetê ji Rûsya re bişîne û di hundirê konferansê de tawanên şer yên ku Rûsya dike aşkere bike. Ez bawer dikim Rûsyayê vê yekê zanibe û bi xwe hazir nabe. Lê wexta ku bê dawetkirin û Rûsya neyê wê konferans bêtir rastgûtir be. Yanê ez bawer nakim Rûsya hazir be ji ber ku Rûsya dizane ku hemû yan jî gelek kesên beşdar wê tiliyên xwe dirêjî tawanên şer bikin. Heta niha jî kirin hemû kesên ku axiftin bigire ji Emrîkiyan heta Ewropiyan def diavêjin Rûsya û Rûsya jî amade nebûye wekî te gotî baş xirab ew tiştekî diye lê me dixwest û bi taybet jî ne bes Rûsya kirine armanca xwe heta Çîn ji wana dixwazin ku alîkariyên çek nedin Rûsya. Ev peyamên alîkariya Rojava çawa çi bi baweriya te wê li Rûsya, li Mosko çawa bên xwendin? Em dizanin ku dinya tedî ne ji xêrxwazan pêk tê. Welatên dinyayê, serdarên van welatan bi taybetî welatên ku rejîmên wan wekû Rûsya, wekû Çînê, Îranê, Tirkiyê rejîmên dîktatorî ne, bi gotinan ji riya xwe dernakevin. Alîkariya Ukrayna rast e. Ukrayna dixwaze serxwebûna xwe biparêze. Fişar divê zêde bibe li ser Rûsya ta ku Rûsya aştiyê qebûl bike. Lê ji aliyekî din mirov dikare fişare fişareke din li ser Rûsya xurt bike ku di hundirê Rûsya de xelkê Rûsya siyaseta Pûtîn qebûl nekin. Ev yek wê çawa çêbibe? Li gor dîtina min û em jî her roj li ser vê yekê diaxivin, wexta ku welatên NATO, welatên Rojava rastgo bin di siyaseta xwe de. Yanê wekû mînak, ji 1963 de ev konferansa ye, rojekê ji rojan Nwênerekî NATO. behsa tawanên şer yên Tirkiyê nekirine. 2018 li dijî yasaya navdewletî Efrîn hat dagirkirin, kesekî ji NATO rexne li Tirkiyê nekirin. Wexta ku siyaseta NATO rastgo be, doppelmoral, doppelstandard, cotstandartî nebe, wê gelek xelkên gelek xelkên Rûsya bibînin ku meseleya Rojava bi rastî meseleya yasaya navdewletî ye, wê xelkê Rûsya li dijî Pûtîn rabe, wê wextê du fişar li ser Rûsya dibin, him ji aliyê Ukrayna ve di riya alîkariya çekan û di eynî wextê de siyaseteke rastgo. Divê NATO berî her tiştî li gel endamên xwe wek endamekî wek xwe Tirkiyê rastgo be. Tawanên şer yên Tirkiyê bi rastî di vên rojên dawiyê de ku rê nade heta alîkariya erdhejê derbazî Efrînê bibe. Eger NATO wisa neke, NATO ne rastgo ye. Doktor Doktor Kemal yanî tiştek dî di konferans de duh me bihîst ew jî dema ku Kamala Harris cêgira serokê Amerîkî ragihandî Amerîka bi fermî Rûsya bi tawanên dijî mirovaniyê li Ukrayna tawanbar dike li ji ber êrîşên wê li ser sivîlan. Yanî ev ragihandina Amerîkî ji devê cêgira serokê Amerîka û li konferansekî nêvneteweyî wê guherînekê bike, wê bibe guhertinek, wê çendî karîgeriya wê hebe? Weko min got Rûsya tawanbar e di meseleya şer de, destpêkirina şer bi xwe tawanek e. Çima şer çêbû mirov dikare behsa NATO jî bike. Lê Kamala Harris ne cihê baweriyê ye, hikûmeta Amerîkî ne cihê baweriyê ye heta ku li ser endamekî NATO weke Tirkiyê neaxivin. Ev yek li dinyayê roj bi roj xurttir dibe. Hemû dinya dizane ku cot standartî heye di siyaseta Amerîka de, di siyaseta NATO de. Putin tawanên şer dike lê divê tawanên şer ji aliyê welatekî NATO wek Tirkiyê ve jî bên behskirin bê gunehkaran. Yani mebesta te ew Doktor Kemal mebesta ew ku eger Tirkiye li hember Tirkiye tiştekî wesa bikin wê Rûsî jî peyamî bi cidî wergire Rûsya peyamî bi cidî wernagire heya jî Belê. Wê Rûsya jî Îran jî hemû welatên dinyayê bêjin rast e niha mesele li ser yasayê ye. Heta ku ev yek nebe wê xelk bêje ev şer di navbera zilhêza de ye li ser berjewendiyên neteweyî û ne ji bo mafê mirovan û yasaya navdewletî ye. Doktor Kemal Heya çendî Rojava bi taybetî welatên Ewropî cidî ne di alîkariya Ukrayna de li vî demî piştî salekî me dî berî salekê me dibihîst ku mesela Ewropî nikarin tiştekî bikin ji ber ku gaza wan xaza wan ji Rûsya tê wê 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 zirarê mezin bibînin. Niha em dikarin çi bêjin? Yekê dexîl tiştê pêwîst ji bo Ukrayna tê kirin. Wexta ku em ji aliyê Rojava ve li meselê bin. Helbet Ukraynî bi xwe gelek tişta dixwazin û mafê wan e ji ber ku welatê wan hatî dagirkirin, tehde li wan tê, ew her tiştekî dixwazin. Lê li gor dîtina min tiştê ku pêwîst Ewropî dikin ji bo Ukrayna û tiştek nemayî ku Rojava ji bo Ukrayna nekin wê her bikin jî. Belê. Dakter Kemal Sîdo, Birêveberê Ofîsa Rojhilata Navîn li Rêxistiya Gelên Jêrgefan li Berlînê bi me re bû. Gelkî spas. Spas keke Dexîl.